Piştî heft mehan ji zehmetî, koçberî û bûyerên siyasî ku li ser Rojavayê Kurdistanê derbas bûn, wekî bêhnvedanekê bi destpêkirina werzê havînê re ji bo welatiyan festîvalek bi navê El Hedef bi armanca bazirganî û firotinê li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo hatiye lidarxistin. Festîval çardeh mehê dest pê kir û dê heta nozdeh vê mehê berdewam bike. Festîval rojane deriyê xwe ji saet şeş ta 12 şevê li pêşiya serlêdanan vedike. 25 firoşgehên bazirganî û berhemên destan beşdarî festîvalê bûne. Şêranî, xwarin, vexwarin, berhemên destan, cil û berg, her wiha çalakiyên werzîşê di festîvalê de tên pêşkêşkirin. Beşdarên festîvalê ji Rojava TV re raman û armancên xwe ji bo beşdarbûna wan di festîvalê de anîn ziman. Metbexa Şîlan şeş roja li Hedîqa Azadî mînê û ji bo kêfxweşiya xelkê û alem iqbal heye. Alem hîna pê nehesiyan gelkî ê ku pê hesiyayî tê û ê ku tê jî disedimê dibê wek ku dibê mehrecanek xweş e te fêm kir û fealiyat jî wê çêbin û hîna bêtir wê xweştir bê. Û ez jî li vê dekê hazir im kenzê xwe anîne heft tesmîm hazir kirine. Armanca min ez timî dibêjim Kurdiya Kurdî, Kurdistan û tenê wilo dibêjim înşallah mehrecan zêdetir bin û ciyê Rojava ji wed'ê gelekî xweş bin. Rastî tişta xweş in û em tên em ticaretê xwe erd dikin, erûdatin, musabeqatin temam em weke namesê me musabeqê ser mobayla çêkiriye xweş e yanî. Eno alim jî kêfa we tê ji musabeqa re. Îro ro tiştekî tetewur di welat de çêdibe, zêdetir xelk kare karê xwe diyar bike. Ew kesê ku îro karê wan heye alîkarî bi wan re nîne, ev mehrecanat alîkarî dine wanê ku bêhtir beşdar bibin, bêhtir xelk wan nas kin. Festîval bi coş û xiroşeke germ ji aliyê xelkên bajarê Qamişlo, Amûdê, Girkê Legê û Dêrikê bi amadekarî û serperiştiya kampanya Arsêl û Tetbîqa Mesarî birêve diçe.